Rêveberiya Xweser îro daxuyaniyek fermî, daxuyaniyeke çapemeniyê da û eşkere kir ku dê her kîloyeke genim bi 42 sentên Amerîkî ji cotkaran bikere. Wate her tonek a genim wê bi 420 dolarên Amerîkî ji van cotkaran were kirîn. Li tenişta vê yekê jî Rêveberiya Xweser got dê tovê genimê bejî ji bo sala bê bi nîvheq ji bide cotkaran yan jî bifiroşe wan her wekî wê semadê jî bi nîvê qîmetê wê bide destê cotkaran qene karibin xisara ku îsal wan bûye hindekî qerebû bikin tawîd bikin ji ber ku îsal çandiniya bejî tune bû ji ber ku baran kêm li heremê bariya. Li gor texmînên ku niha rêveberî dike îsal dibe ji 350 heta 400 hezar tonî ji herêma Bakur û Rojhilatî Sûrî were û wê ji cotkaran bi vê buhaya ku hatiye diyarkirin bikire. Herêma me tê de derbas dibe û şertê hewayê ku tê de ser herêmê me re derbas bû. Baran kêm bariya û salekî zuhayî di ser herêmê me de derbas bû. Ji xwe ji vî alî de berhemê me çandiniya me jî îsalê yanî gelekî berhem neda. Berhemê ê be jî bi carekî rê berhem neda û her wiha berhemê avî jî kê berhem hinekî qels bû. Ji ber vê yekê wek Meclisa Aborî û Çandiniyê hinekî îcraatê xwe stendine ku em karibin tê de dema cotkar bikin. Bo vê yekê jî kê û di vê salê de jî ji ber rewşê ku rewşê zihayê ku di ser herêmê me de derbas bû yek ji îcraatê ku me stendin û ku em karibin tê de piştgiriya muzare em bikin ji xwe 2000 sala 2025 berhemê çandiniyê berhemê genim bi 42 senta Rêveberiya Xweser îlan dike. Ji xwe tesîre 35 sent ji 35 sent ji yek kîlo re. Her wiha 70 sent jî wê weke damekî wê ji muzarî re were dan. Her wiha jî kê di vê salê de wek Meclisa Aborî û Çandiniyê wê dama muzarîna bike. Muzarînê ku bejî ku mahsûlê wan gelekî zerar girtin wê ji xwe wê tov bi nîvê qîmet were dan û her wiha jî kê Wê semada xwezayî jî wê bi nîvê qîmet were dan û ji xwe wê dama muzariînê ku darê zeytûna û darê fêkî û her wiha jî ke ji xwe zîraeta pambo jî li gor pîlana zîraetê wê bi mada mazotê wê were damkirin. Ji xwe tekalîfê întajê tê tehdîdkirin û si'er tê tehdîdkirin. Ji xwe di vê salê de ne tenê tekalîfê întajê di ber çav re hate derbaskirin, her wiha rewşa hewayê ku di ser herêmê me de derbas bû. Ji xwe mehsûlê beşî gelekî zerar kir. Her wiha mehsûlê avî jî yanî yanî întaca wê zeîf bû. Li ser vê esasî jî yanî yek kîlo bi 42 senta hate tehdîdkirin. Di nava wê de ji xwe yanî yek kîlo bi 35 senta û heft sent jî weke demekî ji bo muzarih hate kirin. Me pakêtek ji tedabîr û hinek îcraatê dî jî hat girtin îsal. Ji ber ev rewşa ziwayê ya ku devera me tê de derbas bû û cotkarê me gelek jî zirar li wa hat. Xas cotkarê ku erdê wa neaviye. Ji ber wêna jî me hinek îcraat girtin. Em ê sala bê bîzarê genim bi nîvê heq bidine va cotkarê xwediyê avê be jî, xwediyê erdê be jî. Û em ê semadê jî bi nîvê heq bidine va cotkara. Di eynî wext de jî îsal cara yekê em ê xidrawatê seyfî, em ê mazotê bidine wana û darê zeytûna û darê fêkî jî em ê mazotê bidine wa cara yekê.